Mamoste Beşar, ez ê ji cem te dest pê bikim. Di heyama demeke kêm de 15 roj in sê ragihandkar li Rojavayê Kurdistanê hatine binçavkirin. Şêweyê binçavkirinê jî ango çar bûn yek car serbest hate berdan. Şêweyê binçavkirinê hovane ye. Nerîna te ser çi ye? Şirova te çi ye? Silav û rêz ji we re û karmendê we re û ji mêvanê we re mamosta Fuad. Gelek spas. Û bawer bike yanî ev cemaet xuya yê riya xwe wa dîtine. Xuya yê qey ev reng ji wan tê xwestin bi vî rengî. Ev şixul ji wan tê xwestin. Ji ber ku em dipirsin yanî bi navê wan baş bi demokrasiyetê û bi nizam çiban dikin û bi dera û baş dixwaz di elamê xwe di derê xwe de yek rêzî û nizanim çi yanî gelek tişt ji vî re lê mixabin karê dikin bi rastî dijî wê temamen me çi diweqeand me digot piştî ev bûyera ev hepsa a Sînaa El Hesekê me digot wê venerînekê çêkin çak dî bikin wê li xwe vegerin wê li mesailê xwe vegerin wê li karê xwe kiryarê xwe yî xerab re Mamoste Beşar? Xwazin lê mexabin xuya dike weke di daxuyaniyê ew di wê tesrîhê de hatiye a emane a encûmenê ya yî textiye li ser feşela xwe a siyasî a eskerî feşela xwe li ser gelek mesele textiye li ser ev mesela hepsa a Sîna El Hesekê ge ew zanin heger lêkolîna xwe şik bikin ew zanin ge ew çawa muxtereq bûne û çawa tiliya wan destê wan a hineka ji wan tê de heye xwaze heta textiyên ser wêya bikin wêya jî ji ber çav bixînin teheqîqê heta di wêya jî nekin ev ya jî delîleke ge ev mesail û ev kiryarê xerab belê belê. Bi lebora ji bo raya giştî hemûyî xuya ye yanî ne Sebrî, ne Dara, ne Ehmed ne ew niyê ku peywendî bi DAIŞ'ê re kirine û rê xweş kirine ta ku zîndana Sînaa êrîş were ser kirin. Her qesede bi xwe îtîraf pê kiriye bêje di nav me de bûn yanî çi peywendiya wê bi wê re heye? Belê ez bêjim ez bêjim meselê meselê yanî qem'a îlamiya Qem'a e'lamê hur, qem'a ew dikeve wê siyaqê ebeden ew dikeve wî warî, warê ki textiye bike li ser mesailê xwe bi xwendî meşakil niha niha seyara rêzan çi kiribû seyara rêzan il melle muhamî rêzan seyara wî çi kiribû bê şewitandin mane tev div hev re yanî halak çê divê milet xel pê mijûl bibin va tişta xel mijûl va mesaila wa tiştê esasî ji bîr bikin niha Girtina îlamiya qem'a gotina hur e, qem'a qem'a gotina heqîqetê ye. Heger heger ew dixwazin heger ew dixwazin ji van îlamiyar bêjin hûn hûn bêbextiya li me dikin ya hûn xerabiya dikin ya hûn gotinê ber îlamê wan mane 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 împeratorîka îlamî li cem wan heyî gelekî mezin. Bere karibin bersiva xelkê bidin, bere karibin cewaba xelkê bidin, bere karibin îlamê me Bi gotin bi mantiq bera elamê me bisekinî ne bi girtinê û me qenatek du di me elamî hene tê de em ji xwe carna gotina ya neşeratnî me hene yan ceraidnî me hene yan tesrîhat û tiştnî me hene ê wan qenewatê wan ê elamî hene bera bersiva xelkê bidin ser van mesaila bera bersivê bidin çi mesleha qediya me mesleha miletê me tê de heye wextê elamiyê me digirin. Bera bersiva xelkê bidin, bera li ser îlamê biştexilin, bêjin ev e, ev e, ev e. Nefsa nehcê nîzamê, nefsa silûkiya nîzamê, gotina, gotina ne li telê wan bi, gotina ne li mesleha wan bi, wê gotinê qem'e dikin, nahêlin ew kes biştexile. Ev berê Sadiq Celal Ezem digot zihniyete tehrîm. Mamoste Beşar, yanî ji ber çi karekî rasteqîne nayê kirin heta ku sînorek ji Van kiryarên PYD re werê danîn. Yanî li ser erdê karek werê kirin ji ber çi ENKS ji ber deqeya berpirsên ENKS û partiyên di nava ENKS de wê çendê tekez dikin bijin armanca PYD ji van kiryaran rawestandina an got jinavbirina danûstandinên kurdî kurdî ye. Danûstandinên kurdî kurdî bêhtir ji salek û çar mehane rawestane. Ti hêviyek di dubare destpêkirina we de jî nemaye ji ber. PYD ber vê çendê ve nayê. Yanî ji ber çi hinek kes di vir de li hember danûstandinan jî helwêsteke rasteqîne cidî nagirê ber ta ku sînorekî dînê. Xebata me karê me wek encûmen wek partiyê encûmenê karê me aştiyane yê û em karê yan em ê beyanekê derxî em ê tişta ya em ê mewqifekî bidin. Me pir cara jî me xwestiye em derkevin mesela îtîsamekê bikin yan em karibin karekî ji vî rengî bikin. Ew jî bi rengekî hovane qem'e bûye, ew jî bi rengekî hovane tê bîra me em wextê em li hepsê hevalê me hevalê me Neşet Zaza berî girtin am û xwarinê naxwe. Min jê re got min got ma yaxî ma tu li Swîsra yê, ma tu li Swêdê yê, ma tu li Frensa yê, ma te idrab an taam kirî kî li te gudarî dike, hayê kê ji te ê wer ji birçîna bir deka wer got me dê yanî bi rastî jî yanî ev esalîbê esalîbê ev rengê aştiyane bi wan re hêj lê jî nasekin anha tu bixwaze karekî bike derkeve îtîsamekê muzaharakê ya wê te qem'e bikin bi rengekî hovane ya jî lê gudarî nakin ji xwe li cem wan ne xêr xeber ji xwe li cem wan ne tu tişte eva ya li cem wan li cem wan yanî eger ku tu karibî quweta te hebe tu karibî wan red'e bike baş e tu nikaribî nikar yan jî Amerîkan Amerîkan weke anha Mamosta Fuad jî anî ziman yanî Amerîkan wan zar dike tu wan rîayet dike tu wan bi xwedî dike Amerîkan gerek tu karî bike hedekî ji wan dî nehêl van kiryarê xerab bikin yanî li cem wan rengê aştiyane kar bi wan re qet fêde nake yanî mumkin e tu tehdê li xwe bike tu tu fêdê jî muqabil wê neke û miletê me ne giş wan ditirse Miletê me kar sibe jî derkeve îtîsamê û miletê me kar sibe jî dewecê wan dire û anha jî karê gi dibê, anha tu baweriya xwe bîne ev ev kiryarê gi dikin, ev rengê gi dibê. Ji wextê xasten a şû vir tê yanî anha di nav milet de gelekî êştiyan e, heywan ji wan tune yan jî dixwe. Yanî yanî dijî xwe dixebitin, berîk dijî me bixebitin. Bere xweş zanibin, Baş bere e xweş zanibin ev mamosta kiryarê Beşar, wanî xerab mamosta têdê li Beşar. wan nake. Ev kiryarê xerab wê tehdê li wan bike, berî tehdê li me bike û tehdê li me nake. Her derê a me pêş dikeve, her derê a me bi ser dikeve, her derê xelk Mamosta alem tê ser Beşar. me gudarî dike. Em ka Belê. Te bi xwe amaje bo çendê jî kir ku em bêjin terasaneke ragihandinê li cem aliyê din heye. Lê ragihandina nekesê ark û radyoya rêbaz û malperên bi ser ve. Heta çira dê metirsiyê li ser PYD'ê dirust dike heta ku PYD bi nav dezgeha arkê û radyoya rêbaz armanc dike. Keko ew wek ana mamosta Fuad jî got yanî ew ji îlamê me tirsin welew du gotin bin ew ji îlamê me tirsin ew ew rengê ew îlamê wan tev de gudarî tev di pûçê tev di xetekê tev di îtîcahekî de tu we'yê çênake tu seqafetê çênake tu mesailê siyasî xizmet nake tu tu li wan gudarî bike yanî bi rastî jî tiştek hema derin tên di gêjgêjînekê dewamakê de heye wê li ser insana Ser tişta bişa ser mesailî mueyen biştexin tiştekî nadin. Îlamê te tu du gotina dike çi dibêjî? Îlamê te welew biçûk e, welew qels e, welew hindik e, welew mecalatê wê teng in, lakin tevî wê jî dengê te baş derê, xel te gudarî dike, xel zan tu çi dibêjî? Loma ew tirsa wan ji îlamiye baş heyî, tirsa wan ji xelkê xwedî deng, xwedî reng, tirsa wan baş jê heyî, pê dêşin, pê difedihin, loma tê qima îlamiye dikin. Ne ev tenê, îca wextê vê qim'ê dikin, va kiryarê xerab jî dikin pê ri di ber rê, bêtir bi rastî textiya ser feşela xwe yê esasî dikin, a siyasî, a mesailê din, yanî yanî tu were were vegere silsîla tiştkarê wan û û kiryarê Baş wan e dibînî mamoste ji ewil Beşar, heta bi min re tarî xisar bimêne. bi xisar bi xisar hetanî îro ye. Mamoste Beşar, berdewam her binpêkirinek dihate kirin. Enekese rû li berpirsê qesede dikir, Mezlûm Ebdê digot bila bi erkê xwe re bê. Vê carê enekese ji ber çi ev daxwaz nekir ango rû li Mezlûm Ebdê nekir û sedem jî çi ye? Ez dibêjim carek din dibêm ew ew ketin gumanê gi heta Mezlûm jî xasta vê taliyê gi bi ciwanê şoreşger û kongerê wan hazir bû der mere dihisê ev mesailê gi dibin vê taliyê ev kiryarê gi dibin. Hinek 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 rexin dikin û hinek jî ka wî karî dikin. Ez dibêjim şeklek ji tensîqê xuyayî di nav wan de heye. Hayê wan ji hevdu heye. Hayê wan ji hevdu heye ne inu wela bênî hevdu dikin. Edwar muwezze'in xuyayî. Ez dibêjim ene kesê vê gumanê dike loma vê vê carê ban ban nekir. Ez dibêjim ev rengê gi dibi cardê ez ez tekez dikim ev rengê dibi ji qelsîtî ne ji xurtî yê. Ev tiştê divê nikarin bersivê xwe bidin, nikarin li hember îlamê li îlamê ene kesê li hember îlamê rêbaza Berzanî li hember karê duristî kurdayetî nikarin li hember wê bersivê xwe bidin, nikarin li hember wê Guberrata bînin ji tiştê xwe re loma qem'ê dikin, qem' ji qelsî yê di dinyayê tevdî di qem' ji qelsî yê, wextê nehêlin dengê hur bigê xelkê ji qelsî yê qem' dikin, yê eno îtîrafek ji wan bi extayê xwe, wextê xelkê qem' dikin, îtîraf dikin ji alemê re gino em xeletiyê dikin, heger bi re îlamekî dîmokratî, heger bi re îlamekî hur gerek îlamiye negirin, gerek gudarî bikin û gerek ser îlamê xwe bersivê bidin û gerek bêje ev yek du du sê deh nebê xelkê qemeh bikin, nebê xelkê biêşînin, nebê di riya xelkê û karê xelkê disekinin. Ez car dî dibêjim ew ê milet ji xeynî encûmenê jî miletê êsa heta ê serbixwe îro dijî va kiryarayî ye. Ez dibêjim ew bêtir cehdê li xwe gûr dikin, ew bêtir cehdê tev radikin dijî xwe, ew van kiryara Tehdê li xwe dikin berî li me bikin, tehdê li me nayê. Em ê karê xwe bikin, em ê berdewam bin di şuxlê xwe de, em ê berdewam bin di karê xwe de, em ê berdewam bin di di çalakiyê xwe de, em ê berdewam di kar û barê xwe tevdî de û ew tiştê ku divê li wan vedigerin selbî û ew pê xwe dêşînin ne me û pê xwe dêşînin milet jî naêşê û em jî naêşên û nehc û rêbaza me jî naêşê lê ez dibêjim her derê bêtir bil'eksê ême gûrtir dibe, em xurtir dibin. Em bêtir ji xelkê re ispat dikin ki ême em demokratî ne, em hîwarê dixwazin, em li hev gudarî bikin. Em.